Em niha li Venezuela ne di yekemîn bersivdana navdewletî de ku tîma Sûriyê bi hemahengiya li gel tîma lêgerîn û rizgarkirinê ya navdewletî ya Qeterê dike. Em berî du rojan gihîştin û me li du cihan kar kir û kar şev û roj berdewam e. Mixabin, qebareya wêraniyê gelekî mezin e û hejmara qurbaniyan jî pir zêde ye. Bi îzna Xwedê, em tevahiya hewldanên xwe didin li seranserê demjimêrê bi hevkariya li gel tîma Qeterê. Û hemû tîmên rizgarkirinê yên li vir da ku alîkariya xelkê mexdûrê Venzuelayê bikin. Em hêvîdar in ku em bikaribin alîkariya hejmara herî zêde ya xelkê bikin û em ji we daxwaz dikin duayên xêrê ji me re bikin. Em 24 saetan kar dikin û me xwe kiriye du tîm da ku berdewamiya karê xwe misoger bikin. Hejmara windayan gelekî zêde ye û xelk jî gelek ziyan dîtine. Em ji Xwedê serkeftinê dixwazin û ku di vî karî de alîkariya me bike. Em silametiyê ji birîndaran re dixwazin û sersaxiyê ji malbatên windayan re dixwazin.